Çi de tu çikey kî verevî xwe berzekî de kî veçî de tu çikey kî verevî xwe berzekey tu nekarî xweş eşqa min qurtar bikey de kî veçî kî verevî de tu çikey. Rastî jî ez gelekî pê keyfxweş im da cara sê car ku ez gel Vîn Production klîpeke dî çê dikim û bi rastî jî wê tiştin gelekî can çê bit û wek min gotiye ne hêvîdar im dilê hemî kesa bê bes ez bawer im wê bi dilê we bi ji ber ku bi dilê min e jî. Yani ça farqê wa her du klîpê min yê dîn bîn û yani her du stranên dî wê ev klîp û ev stran jî yani wê tiştî ferqî yani ferqî wê hebê yani ferqîk mezin jî wê nav hebê tiştekî gelkî can e û wek min xwestî ku ev peyvin tiştin dî be mesela ku vê carê ku keçik bêjê hejê kiriye xwe yanî destkiriye xwe ku bêjê yanî tu çi bikî çi nekî tu kî ve biçî her ez im hejê kiriye te yanî ne her car ku te kurik bêjîn keçikê ez hiş te dikim yanî keçik jî bêjê kurikê ez hiş te dikim te zanî çawa û ev muzîk jî wek gotî house music yanî tiştin nû mesela bê zêde instrumental ew tişt û wek gotî yanî tiştik gelkî ferqe û ez bar dikim wê pêş bikeve înşallah. Spasê Vim Production dikim û NV Production û ji bo fênê xwe gelin hejêkirinê xwe spasê hewe dikim. Û ez hêvîdar im ku bi dilê hemiya jî bêt.